Mamosta Nûrî careke din tu jî bi xêr hatî. Eger em vegerin beriya 9 salan komkujiya Amûdê ku duh hate encamdan û rojeke weke îro şehîd hatin veşartin di 26 mehê û 27 mehê. Plan çi bû gelo? Yanî mixabin li destpêkê ji bo ruhê şehîda û şehîdên Amûdê û Efrînê û Rojavayê Kurdistanê hemû em bejna xwe li wan wan dadixin û rehmet ji bo şehîda gişka. Yanî ew tiştê ku li Amûdê bûye bi taybetî ne ji bo Amûdiya tenê bû. Helbet xelkê Amûdê ji berê de merûf in û nas in û xwe ragirin. Her wisa ê Kobaniyê xwe ragirin, ê Efrînê zûzî xwe teslîmî PYD nekirin. Tiştê ku li Amûdê bûye yanî xelekek bû ji xelekên ku rejîma Esed PYD pê teklîf kiribû çawa çavê cada kurdî bişkînê, çawa tevgera siyasî kurdî nehêlibê, zeîf bikê, çawa hevrêzên genca, hevrêzên xorta nehêlibê. Yanî ji roja 2011 heta 2012 rejîm tengav bû. Li gelek erda Ceyşil Hur nizane zora wan bir li Der'a û li Humsê û li Helebê. Heleb giş opozisyonê bir. Herêmên Kurdî teqrîben ji dest wan çûn hefte bi hefte. Ev îna azadiyê û ev îna zam çi li Amûde û yanê yanê Amûde bajarê dudiyê bû li Sûriyê xwepêşandan tê de çêbû piştî dera. Piştî dera belê. Piştî dera bû Amûde, bû Efrîn, bû Kobanê dê dê. Rejîmê pê hesî 2012 destpêk yan jî bihara 2012 ku diseqitê. Îca mecbûr bû îstîane kir bi esyadê xwe. Rûsya û Îran. Rûsya û Îranê her kes hinek bi rengê xwe û eskerî faylê emnî teslîm Îranê bû. Îranê destikê xwe îstîdaa kirin. Hizbullah ji Lubnanê hanî, PKK ji Qendîlê hanî, Cebheti Nusra ji Iraqê bir, Daiş ji hepsa derxist û xuliqand û Reqa teslîm Daiş kir û Cebheti Nusra Idlib teslîmê kir û Hizbullah Sahil û Heleb û nizanim çi pkk menatiqê Kurdî. Muhimê pkk li menatiqê Kurdî çi bû? Bin navê PYD da, bin navê YPG da, bin navê çi bê? Muhimê PYD yek çavşikandina cada Kurdî da ku şoreşa Sûriyê ra nemînê, da ku çavê xwe damrînê, da ku bitirsê, tirsê biçînê û di wê de necihî. Heta niha cada Kurdî şikest. Du, tevgera siyasî kurdî kedî bikê, tedcîn bikê. A niha tevgera siyasî kurdî kedî kirî û tevgera siyasî kurdî lava dikê. Ji bo xwedê bes em hîwar kurdî kurdî bikin, pkk nema hîwarê jî dikê. Mustefrê de bisax. Sê, hevrêzên genca nehêlê. Hevrêzê genca jî ne hevrêz nehiştin. Yani komkujiya Amûdê jî yek ji wan plana. Hevrêz ne hevrêz nehiştin, genc li Rojava nehiştin. Yanî wextî li Efrînê dest pê kirin tesfiyat çarê meha hefta 2012 wextê şehîdên hersê şehîdên mala Şêx Henên ne ji bo çavê Efrîniya bişkînin wextê welat hesê kuştin ne ji bo ê Amûdê bidebit Amûde ji berê de merûf bû ji ber rejîmê de nedixist Amûde bi bi curetê xwe merûf in bi giştî ji ber wê ji ber wê ew ew komkujiya kuştin da ku xelk rawestê û yanî heta hedekî heta hedekî rejîmê û Qendîlê kanîbûn herêmên Kurdî ji dest tevgera siyasî Kurdî bistînin û xwe bikin hakim xwe bikin hakim û wek ew dixwazin bibe û anha anha ew hakim in Kurd hemû mehkûm in û ne bes Komkujiya Amûdê kirine, komkujî li Kobaniyê kirine, ev li her erdekî kom. Ev ev hizb ji roja çêbûye de komkujiya dike. Mamosta Nûrî, Mazlûm Kobanî piştî ku danûstandin navbera ENKS û PNK'ê de dest pê kirin, yanî wekû hewlekê lihevkirinê hin destpêşxeriyek, mubaderek encam dabû lê malbatên şehîdan sê mercên wan hebûn. Mazlûm Kobanî jî ew merc bi cî nekirin. Mercên wan jî bêguman dadgehkirin û sizadana kesên encamder, kesên kujer, kesên berpirs, çi yên siyasî çi yên leşkerî. Her wiha banga lêborîneke. zelal li ser ragihandinê kirin. Sedem çi ye? QSD, YPG, PYD ev merc bi cî nekin heta roja îro jî neh sal derbas bûne hîn em bêjin mafê malbatan nehatiye dan. Yanî PYD li Rojavayê Kurdistan wek mîlîşya teserruf dike û bi şêweyekî mîlîşyewî bi xelkê re jî dê distînê û bi heçî kurdekî re bi enekesê re jî dê distînê. Bes bi xelkê dî re tenazulata ji rejîmê û xêrî rejîmê re. Yanî Mazlûm Kobanî hesaba bi kê re bikî? Emir ji ku derketî? Emir ji cem hinek wek Mazlûm derketî. Yanî ew hatibûn xelkê bikujin, ne hewcî şahid û xelkek werê bêjê. Yanî yan min rêz ji her du şahida re heye dibêjin me dî, me bi çavê xwe dî. Ne bes va du didan dî. Eva evana du du ji 2000 mere bûn. Hînga wextê hatine hatin li xelkê xin. Hatin çavê xelkê bişkînin. Yanî berê plankirî bû hatin. Hatin Amûdê bitirsînin da ku Qamişlo rawestê. Amûdê bitirsînin da ku çavê Dêrîkê bişkînin. Wextê Amûdî li Amûdê heft şehîd û bîsi şehîd bîsi birîndar kirine da ku pê cada Kurdî seranser de ji Minqarilbat ji Mezrê û Dêrîkê de heta Efrînê ker bin, hus bin, tenazul bikin ji PKK û ji nîzama Be'es re. Yanî mewdû nemayî tu şahidekî bînê yan yan gulû li ku derê 100,000 gulûyî wan hatî kuştin. Em ji ku zanin kî li ku kuştine, kî li ku tasfiye kirine. Kî kî li Dêrizorê û kî li Baxoz û kî li Tabqa û kî li filan derê. Ewana wana yanî nema Kurd zanibin bi kijan rojê şehîda Ew merasîmê kijan şehîdî ti gund nemane ne deh şehîd tê de çênekirine vana bûne. Vana Kurd hemû dan kuştin ji roja çêbûne heta roja îro. Amûdê xwestin îbretikê, dersikê bidin Rojavayê Kurdistan, bêjin binerin me çi hanî serê Amûdê, kî serê xwe rake em ê wek yanî yanî wextê tu bixwazê tu bixwazê yanî yanî xelkekî bi rawestînê tê herê gencê malê bikuje. Amûdî jî ne ne ez dibêjim ew tenê xwe ragirin di nav Rojavayê Kurdistan. Bes bajarê bajarê bavê Mihemed e. Bajarê li hember rejîmê sikînî ye. Di ehdasê 2004 yan jî şoreşa 2004 ew e ku çêbûye da Amûdê tîmsalê Hafiz Esed. Amûdî Amûdî wa ewa dan, wa qelenga dan tîmsalê Hafiz Esed rûxandin. Ji ber wê PYD an sebiq israr û yanî xwestin xelkê Amûdê bikujin da ku pê xelkekî din bitirsînin ne tenê Amûdiya bitirsînin. Û ê me dibêjim kanîbûn çinkê bûne mîlîşyak hakim û Mezlûm Ebdî gelek soz dane. Gelek soz dane. Sozê xwe giş bûn moz. Nikanê. Yani yani wê kê hesab hesaba bi kê re bike? Wê çawa yani te teahud kirî bica. Paşê ew tiştê te gotî binemalên şehîd ew ne şert û merc in. Ew xwestekin rewan e. Tu xwestek çi ye? Ê ku kurê min kuştî tu mehkemekê. Derkevin ser îlamê bêjin ya bo em îtîzar dikin ji xelkê me kuştî. Te te kuştî te kuştî. Yani xelkê dîtî te kuştî. Te bi xwe divê. Yani ê ji ber wê ev ev silûk siyasî ye silûkî mîlîşya wî ye. û mîlîşya jî ne mehkeme lê wek çawa li cem meselen ê me li Efrînê di wextê tiştekî we bî dibêje baba mehkemê çeta ne. Yani çetaya çawa mehkemê tu li çolê girtî wê mehkemê te mehkeme. Mamosta di vir de pirsek dî jî heye. Yani tawana xwe kirin Dîsa jî rastî berûva jî kirin. Yanî ew navê Sebrî Gulo ev îro gelek hatiye belavkirin bûyer ew jî dezgehek ser bi rêveberiya yan jî nêzîkê rêveberiya PYD'ê ye. Yekem nav di nava lîsteya şehîdên Amûdê de navê wî belav kirin. Niha jî xanim Menal tekez kir got esrê hatiye kuştin li bendava Hesekê. Piştî wê jî komkujî hatiye encamdan. Çima dixwazin rastiyan berovajî bikin? Vana vana çi curmê dikin, çi tawanê dikin, kê li ku dikujin, tuhme hazir e. Li şehîdên mala Şêx Henan gotin girêdayî Tirka û girêdayî Cêşil Hur in. Yê Til Xezalê gotî gotin efyûnê diçînin, heşîşê diçînin. Yê Welat Hesên jî heşîşe diçand di nav xelkê de, di nav ew di nav di nav xwepêşandana Kobanê. Va heftina giştik Qaçaqçî bûn heşî. Ne ne evana vana tuhme hazir e. Berê jî wextê rejîmê em kes digirtin tehqîq me re dikirin yekser rejîmê digot xeter ala emni dewlê. Va wehdet wehdetil bîlad tehdîd dike. Vana jî. Kê li ku bikujin dibêjin çinkê wa kiribû me jî wa kirî derewa dikin derewa dikin gereke ne bes ji şehîdid me îtîzar kin şehîdê Amûdê û Efrînê û ku ji wa dayikid şehîdê ê wan jî wan gerek îtîzar kin derkevin dayikê şehîda niha li Şehba û Mehba di bin çadira de rezîl û pezîlî dibin. Belê çawa mafê xelkê Amûdê bi giştî mafê malbatên şehîdan were dan ev Kujer û encamderên yên ku ferman dane çawa werin sizadan û dadgehkirin? Dawîn pirsyar e bêguman. Zanê ew li gor yasa jî dibê, li gor her tiştekî ji PYD tê xwestin, PYD tê xwestin ewelen îtîraf kê, bêjê me kirî û tuhmêt xelkê nedê. Du îtîzar kî, sê heqê xelkê vegerê. Ew yek. Eva ez dibêjim wext hatî eger PYD jî Lazim e bizanibê û gerek e PYD bizanibê ku ne bes ji cada Amûdê îtîzar kî, ji Rojavayê Kurdistan hemû îtîzar kî, ji Nasredîn, Şehîd Nasredîn Berhik kuştî da heta Şehîd Emîn evê ku ev jî bîranîna xwe sibaye li Hesekê Emîn Îsa. Yanî ez dibêjim wext hatî eger PYD ji cada Kurdî Rojavayê Kurdistan Efrîna firotine, Serêkaniyê firotine, eger îtîzar nekin, raya giştî xelkê me yî Kurd Rojavayê Kurdistan vê ji PYD re nêlî. Cada Mesrî ji bo çi ji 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 serokê Misirê re got kefa. Nav li şoreşa xanan kefa. Cada Kurdî, cada Kurdî Rojavayê Kurdistan wext hatî ji PYD re bêjê kefe. Aniha, aniha axir yanî emel, hêvî bi xelkê re çê kiribûn ku hîwar Kurdî, Kurdî xwedêgiravî rawestandine. Çi hîwar nemayî, çi guftogo nemayî. Meclis lava dikê, Emrîka lava dikê. Camêra aniha PYD wek heye. Xwe avêtî hembêza rejîmê, rejîmê rejîm jî wan qebûl nake wek îdare, wek mîlîşya, wek hizb re wê qebûl ke, wekî dî hîwarê bi kurda re nake, hîwarê bi dijminê kurda re dike, eger îtîzar neke kurd kurd kurdê heyfa xwe ji wan vedê Rojavayê Kurdistan ne ne li wa derecê xelk çav pe'ne, tu zarokê xelkê bi kuştin bidê, tu çavê xelkê bişkînê û xelk tenazulê ji te re neke. Cada kurdî wê rojek were wê ji PYD re bêje na.